Polîtbîroa Partiya Dêmokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya meha Hezîrana 2019 an belav kir. Tê de helwest û dîtina xwe derbarê rewş û pêşhateyên dawî li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di çarçoveya çareseriya siyasî tîne ziman. Di raporta xwe de Polîtbîroa PDKS dibêje diyar e hîn krîza Sûriyê dirêj e û her yek ji Îran û Tirkiyê di xewnên xwe yê kevn de ne, berferehkirina desthilat û cîografiya xwe û diyar e ku Rûsya û Amerîka li ser mijara Sûriyê li hev kirîne û dibêje gelek astengî li pêş çareseriya siyasî hene. Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her wiha dibêje ew hemû hewlên herêmî û navdewletî tên di çarçoveya avakirina navçeyeke aram ji bo garantiya bicîkirina ewlekarî û cêgiriyê ji bo hemû pêkhateyên ku li xwe digire û gerek serpereştiyeke navdewletî be ta ku ezmûna Efrînê dubare nebe. Her wiha mijara bicîkirina rêveberiyeke hevbeş nû navbera hemû pêkhateyan de li rojhelatê Çemê Feratê di rojevê de ye û ji bo wê yekê hevdîtin û rawêjkarî tên encamdan û diyar e ku destpêşxeriya Frensî jî ji bo nêzîkkirinê navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD keve di wê çarçoveyê de. Her derbarê destpêxeriya Frensî, Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe de dibêje, hîn hewl ji bo bicîkirina cûrek ji cûrên nêzîkbûnê navbera ENKS û PYD de bi rêya destpêxeriya Frensî û hewlên Emrîkî berdewam in û di vê derbarê de PDKS û ENKS dixwazin hevpariyeke rasteqîne were encamdan. Ew yek jî bi rêya peydakirina atmosfîrên pêwîst ji bo danûstandinên bi şêweyekî cidî û kar e. Lê PYD bi rêya kiryarên xwe berovajî wê yekê dike. Ew yek jî tê wateya ku PYD ne cidî ye yan jî biryar ne di destê wê de ye û tenê dixwaze biryar û helwesta encûmenê desteser bike û ew yek jî bi her şêweyî nayê qebûlkirin. Polîtbîroa Partî her wiha dibêje, heta ku Efrîn ji aliyê xelkê xwe ve newe birêvebirin û derbeder newin vegerandin û parastina pêwîst newe garantîkirin, dê rewşa Efrîn û bajarok û gundewarên wê ji binpêkirinên corecor yên berdewam li dijî welatî û mal-mulkan û şêweyên corbecor yên desteserkirin û diziyê berdewam be û ew yek bûye mijara rojevê ya gelê Kurd li Sûriyê û tevgera wê ya siyasî.